Em ê îro behsa ciwanekî serkeftî yê Serê Kaniyê bikin ku li Fînlanda dijî, ew jî Celal Hec Elî ye. Celal li Zanîngeha Şamê felsefe xwendiye, ji sala 2015 ve jî li Fînlanda dijî. Celal Hec Elî piştî ku li ji Sûriyê diçe Fînlanda li wir şano dixwîne, piştre dibe akter, lîstikvanê sînemayê û di gelek film û zincîre dramayan de beşdar dibe. Destpêka karê Celal di fîlmeke Fînlandî Almanî de bû. Piştre di zincîre dramayeke Fînlandî de beşdar bû ku li ser bazirganiya bi mirovan bû, tê de rola sereke lîst. Ew fîlm ji bo heft zimanan hate wergerandin û di televîzyonên welatên Îskandinavî de jî hatine weşandin. Piştre Careke din rola sereke di filma ke bi navê Rihê Havînê de dît. Ew film di hejmarek festîvalên navdewletî de beşdar bû. Ji xeynî karê akteriyê Celal di televîzyonên Fînlandî de jî kar kiriye. Li Fînlanda weke lîstikvanekî sînema û dramayê jî kesekî nas kiriye. Ku hûn dibînin dîmenên Fîlmekê ne ji fîlmên ku di sînema û televîzyonên Fînlandî de hatine nîşandan û Celal Hec Elî jî lîstikvanê sereke ye di wê fîlmê de. Ajattelen vain ihmisiä. Ihminen on tärkein. Kohtele rakkaitasi paremmin. Oppi kohtelemaan lapsiasi paremmin. Oppi katsomaan ihmisiä kauniimmin. Ihminen on tärkein. Okei, okei. Mitä tapahtui? Film e, film ku Celal tê de lîstiye. Filmeke di sînemaya Fînlandî de. Syria. We escaped the war. Stop lying. You only escaped a heterosexual marriage. Celal Hec Elî lîstikvanê sînemayê ji Fînlanda bajarê Helsinkî li gel min e. Celal bi xêr hatî. Di sala 2015 de tu ji Sûriyê derketî, te her tişt li pey xwe hişt. Bêyî tiştek û bêyî kesekî tu çûyî Fînlanda. Piştre bûyî lîstikvanekî sînemayê. Ev fikre çawa li cem te dest pê kir vê fikrê? Belê êvar baş kak Dilbixwîn, êvar baş ji te re û ji temaşevanê Rûdaw re. Wextê ku ez li Sûrî bûm dema emrê me 15 sal bû du xewnê me hebûn. Xewnek jê ku ez medyayê bixwînim û bibim rojnamevan. Wextê ku ez mezin bûm û xewna di dua jê ku ez akademiya şanoyê bixwînim bibim şanoger rojekê ji roja. Lê mixabin her du xewnê min jî li Sûriyeyê nehatin serî. Çûm me felsefê li zanîngeha Şamê çar sala xwend û mixabin ew jî min nikarîbû xelas kiribaya ez jî wek hezarê kesê Sûrî ku bi sebeba şoreşa Sûrî derketin ji dervayê Sûrî. Ez hat vê 2015 ez fêrî zimanê Finlandî bûm û ez derbasî şanowa Finlandî bûm û min her du xewnê xwe li vê dera bi cî anîn. Min şanoya Finlandî kar kiriye bi zimanê Finlandî û Erebî û Kurdî û ez di sînema jî di muşarik bûm ke akter û di televîzyonê jî di bi her sê zimana. Ji xwe ev fikre hat Xewna xwe te pêk anî. Te xewna xwe pêk anî Celal yanî binêre te xewna xwe pêk anî. Xewna min jî çi bû dizanî dema ku ez biçûk bûm li Heleb bûm yanî pişt dema ku ez çûme Helebê bi serdan û bi ziyaret ez di ber îzaa re derbas dibûm. Îzaa min digot çawa ez rojekê bibim rojnamevan. Xewna min jî ew bû ez bibim rojnamevan bûme rojnamevan. Xewna te ew bû tu bibî lîstikvanekî sînemayê şanoger bûyî lîstikvan û bûyî şanoger. Di şanoyên xwe de, di filmên xwe de behsa Kurdan dikî yanî Kurd dibin storiyên te, mijarên te? Niha di şanowa de behsa Kurda dibe ji ber ku çi karê ku ez bikim ê ku ez bi wan re dikevim têkiliyê ew ji dixwazin backgrounda min nas bikin ez ji kû derê hatime. Ji xwe ez Kurd im çima te lêstikvanî li Sûriyeyê nekiriye ji ber ji mir zehmet bû ez bi zimanê kurdî bikim ji ber qedexe bû berî sewra. Te temaşe dikim mesela ez li Almanya mame. Gelek welatên din yên Ewropa jî dema ku yek serreş be, biyanî be, xerîb be, ji bo ku mesela bibe lîstikvanekî naskirî, xelatên baş bistîne, gelek astengî li pêşiya wî derdikevin. Li Fînlanda nizanim çawa ye. Mesela tu qet tu rastî tu astengiyan hatî yan na? Rast kak Dilbixwîn heya ana jî zehmetî heye ji ber ji ber şiklê me hînê porê min reş e û wecî esmer e. Çavê min ne şîn in, ez ne eşqer im. Edwarnî piçûk carna televîzyonê didin me goxtê behsa penabera bikin. Di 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 mesrehe de muxtelif e. Mesreh ji ber em bi xwe çêdikin. Li derfetê didin me, gelekî derfetê didin me dibê yek hebekî li ser xwe kar bike û hebekî hezê min jî hebû ji ber kar got dibiriye. Heşt heleqe ne û edwarê reîsê ne. Muselsel Besînê jî hebekî zehmetî heye. Nivîskarê sînema em ji wan hêvî dikin ê Ewropî ku ku li ser şikil gelekî nerekizîn. Lê baş e meselen di 2015 de tu çûye Fînlanda yanî ne gelek sal in. Di van salên kêm de jî te dikaribû xwe bigihînî sînemayê, te dikaribû xwe bigihînî dramayê û bikevî televîzyonan, sînemayê de filmên te werin nîşandan. Yanî di demeke ewqas kurt de bi kurtî zehmet nebe. Te çawa dikaribû van gavên zêde bavêjî? Bi rastî ziman, ziman ez zû elim zû fêrî zimanê finlandî bûm. Ber gelekî zehmet e. Bi zimanê îngilîzî jî çêdibe bes ziman a yekemîn e. Û ez li ser xwe min kar kir, ez çûm workshopa, ez li vê derê komelak bi navê Nefes me bi kar anîn ji 2018 de ji xwe ew ez em giş Sûrî ne derhênarê me Hesan Salih ew jî bi nav û dengê li welatê Ereba karê derhênarkirinê kiriye û nivîskarin nivîskarinê kiriye. Bibûre Kurdiya min jî Kurdiya te gelekî baş e. Serê kanî walla tu zanî çiqas xweş e ku Riya wan re me yanî me û me xelk nas kirin di riya şanower me xelk nas kir eleqetê me pir bûn. Tiştekî zehmet tune ye wextê ku me re ser xwe bite'ib. Zor zor spas lîstikvanê sînemayê Celal Hec Elî ji Hêlsinkî ji Fînlanda mîvanê min bû. Her serkeftî bî Celal. Spas ji bo we jî ku we temaşe kir mala we ava xatirê we.